Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana di dinyayê de gavak meriv ji cîkî diçe cîkî carna polîs pêşiya meriva digirin û erebê kontrol dikin, kîmlikê meriva kontrol dikin, li ruhsatê dipirsin, li ehliyetê dipirsin. Adayca eynê weka wan li ser pira selatê jî melaiketayê melaiketê Xwedayê Teala jî me didin sekinandinê li serê pirê şertê Îslamê dipirsin û li şertê îmanê dipirsin. Deja cana cana eger ku di heqê meriv da şikayet hebe, heqê erebekî da şikayet hebe, bêjin kî eroîn tê de ye, sîlah tê de ne, malê qaçaxê tê de ye, îca polîs, jandarma, erebê din sekinandinê her terefê wê digerin, binê tekela jî, zikê tekela jî, ti cîkî nahêlin dibê ji ka çikî ji bo zeft dikin zeft nekin. Gava îca polîs meriva digirin, Yaxud jandarma meriva digirin cezayê az dikin. Maddi ceza, canajê jî canajê jî ehliyeta meriva ji meriva distînin. Canajê jî ku ew sûcê ku meriv kiribe pir be, meriv dirin mehkemê hakim ceza az dike deyî dî salkî du sal çiqas ceza az dike meriv davêjin hepsê. Neyse ev dinya derbas dibe, vê dinyayê derbas dibe ama axiret derbas nabe gelê însana. Pekî ku em çûn ser pira selatê gelê însana û li wê derê ku meleketê Xweda ji me pirsîn û kêmasiyê bi hem em ê ça bikin gelê însana. Li ser pira selatê meleketê Xweda wê çi bipirsin? Li ser pira selatê meleketê Xweda wê şertê îmanê ji me bipirsin. Ka em ji Xwedê bawer in ne bawer in? Em ji pêxembera bawer in ne bawer in? Pêxembera jî La timamê pêxembera ger em bawer bin, nek em em Hezretî Muhammed Mistefa em bawer in, Hezretî Îsa jî bawer bin, Hezretî Mûsa jî pêxemberê din timama bawer bin. Ger em bi melaîketa bawer bin, ger em roja axiretê bawer bin, qeza û qederê em bawer bin. Piştî wî piştî wî melaîket çi pirsin? Piştî wî melaîket şertê Îslamê ji me pirsin. Ka li mêja me çawa ye? Ka rojiya me çawa ye? Ka zekata me çawa ye? Ka heca me çawa ye? Kelîma şehadetê me gotiye negotiye em dibêjin nabêjin ey vanê hanêkayî ji me bipirsin. Tabî vanê hanêkayî jî ku bipirsin me li mêj kiribe li mêj qebûl biye nebiye ew muhîm e. Em çûne hecê heca me qebûl biye nebiye ew muhîm e. Me rojî girtiye xwe tî birî çi ye me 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 di wir de me xeta kiriye nekiriye rojiya me qebûl biye nebiye ew muhîm e. Meselek were muhîmkirinê. Na ana li vê dinyayê cana em çin xwe davêjin hinek însan bi em rica dikin tu viya wiha bikî önemli ku rica me qebûl bibe gava rica me qebûl nebe dinya alem ji xwe bavê wî însanî boş e bi wê ricayê nîne gelê însana. Îca îca gelê însana en muhîm jî piştî şertê îmanê piştî şertê îslamê meleket wê heqê însana ji me bipirsin heqê evda ji me bipirsin me malê xelqê xwariye nexwariye me tehdê li xelqê kiriye nekiriye. Me zulmê kiriye nekiriye. Wê van tişta ji me bipirsin. Malêk me aniye mala xwe, em û zarokê xwe dixwin em didin mêvana gelo wî malî helal e ne helal e wê wana ji me bipirsin gelê însana. Eger ku vana temam bin em ê pirê derbas bikin. Em ê derbasî wî alî bibin. Eger ku em vana kêmasiyê me hebin wellahî derbaskirina pirê pir pir zehmet e. Nihana binê li vê dinyayê li Tirkiyê jî hinkî pir hene li ser boğazê û li dinyayê jî hene bi pere meriv derbas dibe. Pere tune be a tu li wir dimînî derbasî wî alî nabî. Car carna belkî hinek însan hinkî ca da bi bi derbas dibin ama dîsa dîsa wan kamerayê wê derê wê erebê tesbît dikin kîja erebe ye pîlaqa wê çi ye Lê digerin wî dibînin ceza wî perî ji xwe jê distînin û cezayê jê dibirin. Îca li ser pira selatê qaçaxî ji derbasî çênabe. Ti kes nikare bi qaçaxî derbas bibe. Xweda muhafeze bike binê pirê jî agir e. Agirê cehennemê ye. Agirê cehennemê jî weke ku hûn zanin weke ku we bihîstiye ji agirê dinyayê 70 qat zêdetir germ e. Îca gelê însana em giş bi hev ra çiqa em önemê didin tekelê ereba xwe ku em dertên riya, em önemê didin ehliyeta xwe, ruhsata xwe, eger sîgorta wê, ez ji te re bibêjim fenî miayenayê vesaire em çiqa önemê didinê kê ji bo ku em pira selatê derbas bikin. Em daha bêtir gere önemê bidin van tiştê ku em dibêjin. Şertê Îslamê, şertê îmanê, heqê heywana, heqê însana. Em ti carî vana ji bîr nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetiyê Xweda bin.